Dem baş bînerên hêja û xweştivê bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerîn di xelekeka niya bernameyê gund û jiyan da careka tir geşne fevdû be. Evroke em ê li devera Surçiya ne li gundê Birak ser bi nahiya Girdesî ne. Ew dîmenê li pişt min diyar dîmenên gundî ne. Bi hev re bîneriya gundî bikin bizanîn çi xweşî, çi nexweşî, çi bîrhatinek di nava vî gundî de heye. Lê dayê dêranê dîsa îro dilê milyan e dilê milyan e Dil birîn e dil bi jan e dil bi jan e Destê pismamê min kirin qeyd û kelepçe û zincîran e. Berê pismamê min dane heps û zindanan e. Hey wex min pepûkê dayê, min rebenê dayê, min xerîbê dayê. Lo hepsî û lo hepsî û tu mehkûmî lo cezalî û. Muxtar tu selamet inşallah. Baş im wela gelekî başîn û destxweşî li kenalê Badîna dikin û her roj serêdana gundê me wa kirdin. Gele spas bo te. Em wek stafê kanalê Badînan bernameyê gund û jiyan me evrike gundê hewe hilbijartiye. Bizanî jîn û jiyana hewe ya çawa di nava vî gundî de. Belê wela gundê me teqrîben li 110 mala mimkîne 110 mal hene pêk dîtin. Jiyana me gundê xir li ser mesela heywanê bi xwe dan dikin û birincê şeş mey dikin û ew e jiyana me ya gundê bi rê Boçî boçî dibêjin navê gundê hewe ji kî ve hatiye? Wela navê gundê me serê hemû riya vênê berak manê serê gelek mefreqa riya û têr û çin û vê navê gundê kiriye berak. Yani berak mana wê rêk ya ser rêkê. Belê ser rêkê jê vênê berak. Belê. Muxtar kevin da çend mal vî gundî de bûn û nûke çend mal vî gundî de hene? Wextê birayê bab û bapîrê me hatiye re em çar mal bûne. Belê. Em çar mal bûne wextê em hatiye re ewa gund teqrîben li sala 57ê 58ê wextê xwe felew lê re bûne, cûyê lê re bûne. Belê. Sala 58ê me hatî nê re hincî me gundê ew kurdê me çar mal bûne, çar bereba bûne. Nûkê bo 110 mal, 120 mal heye gundê zor boş bû. Belê. Beriya niha bijin ev gund el kî ve bû û nûke el kî ve ye? Gund teqrîben li vê comê bû. Com bû lê re çar serê gundê wilayê bû, çar mal bûn. Belê. Nûkê bo 110 mal. Belê yanî berfireh bî. Belê berfireh bû. Zor çi cî nimayne xaneş lê bikin hinde wê berfireh bû. Belê. Jin û jiyana vî gundî barabtir ser çi ye? Ev gunde bi çi berniyas e? Wala ev gunde bernas e mesela pêşê nûka aveke bû li vê comê çend rezê gunde xir rez bû berak. Belê. Rezê li berakê heyî li Kurdistanê çi cih nebûn. Hina rûçê wê et hinde bûn xişt. Belê. Nebûn menteqa Kurdistanê gundekî berak. Belê. Bes ava reze hişik bû av niman û hinûka ava birindiş li dirinê ratêtin. Belê. Êza hinûka teqrîba ketiye ser birinc û heywan tişt bi xwe dan dikin. Yani kevin da bêjin darûbar nava vî gundî de hebû. Darûbarê li gundê heye li Kurdistanê çi cih nebû bo ciwanî û başî û reqemiyê ku li ser Kurdistanê xirî. Belê. Jin û jiyana vî gundî, nava vî gundî de tu wek muxtarê vî gundî hin çawa yanî pêk dikin gel xelkê vî gundî, dema ku yekê arîşeyek hebit hin çawa pêk dikin? Bo li xelkê gundî teqrîben xir xizmiyek e, xir teqrîben xir getevêk li xwînê û li xêzana û li jina û li mîtê kela hemû xizmiyek e. Her mişçîlêke bî ew ku hebîtin diçin mesela pêşe ridî spî diçin û serê dan wî malê kin û mişçîlêk bû tiştek bû dê hal kin û û çil bayna wan namî çi bira dê pêk hêne wan. Belê. Zor tixaf. Dewrûberên hewa, dewrûberê hewa gelek gundê Surçiyayê te. Belê. Belê. Aqarê hewa ji kî rê dest pê diket muxtar û ji kî ve bi dimayî têtin? Xwedî heqarê we lêre ev laya ha eva şikeftin mesela sem bilana re avrêj berake ew wileş gundê Hirçiya dirînê dibênê. Avrêj. Hêra çî tî û tî cî sem bila raçî heta tixûbê û bestin mesela sivirê te. Kurkana qîtêyan bênê û xatûna va wa ev rûbar rûbar heleke Bele, ew rûbarê ehene. Ew rûbarê ya beyne. Keş ava rûbarê heye muxtarê Barê wa heye erê wele wa ev sala geleke baş bû. Ev sala yanê ava baş bû. Ev sala ava baş bû gelek elhemdulillah gelek li pêşberî neh deh sala pênc sala gelek baştir bû. Ya baş bû. Yanê berê ev sala baştir bû ji berê çend sala. Berê baştir bû erê wele berî ve teqrîben berî 20 sala ji baştir bû ev sala zor e baş bû. Muxtar barabtir nuke Bijin werzê biharê dest pê kir. Xelkê vî gundî bi çi ve mijilin û ke wextê çi ye mirov çînî din? Quran hin kel an wextê bes e ke mesela pîvaze bikin û hinde dê mesela ke kesek bi xwe pîvazen de pîvaze biçînî û wextê bîstana ke bikin û xwe bo birince ço heyva pênc mesela dehî pênc pazdehî pêncî dest bi birince kin bo çandinê. Belê. Belê. Wekî tir muxtar bijim kombûnê tewel kî ve ne bara pitir hin ku wekû xelkê gundî rîspî û maqilên gundî. Xwedê ve rîspiyê gundê mesela xir dê çin mala çi dê xir bine ve wê malê îhtîmal heta saet dehî şevê yazdehî şevê heştê şevê mesela dişine mala çi û cîran mesela pênc şeş cîran dişine mala çi û ew ewa gundê tifaqa gundê xoş e xoş e sohbeta gundê gelek xoş e. Belê. Hin ku wekû muxtarê vî gundî ku gundê hewa gelekê berfireh e û gundekê xoş e jî yanî tama biharê jî çîtin tama gunda jî çîtin Hemî tiştê di nava gundê hewe de hene. Belê. Xweşiya gundê hewe ji ber hindê ku tarş û tewalê tê de, derametê tê de, çekê bi rewş e. Belê erê wala gundê me zorî xweş e. Mesela li vê menteqê berak yekemîn e bi xweşiyê û bo hemû tişt bi xêr e. Belê. Zorî bi xêr e li ser menteqê mesela hemû tişt wî heye. Ramana wê jî ku bêjin gundekê edil yanî yê ser rê. Wî edel e be erê li ser rê çi wî edil e gundekî edil e û mesela gelekî xweş e weke. Belê. Tu wekû muxtarê vî gundî, gundê Berak, Gila û gazindê te çi ne? Wala gila û gazindê me ev e mesela şari'a ku tê li Mefreqê wê diyar Mefreqê li me ra diyar teqrîben 5 kîlometre heta tişte serderya te bera jî 2 kîlometre digite serderya jî dibite 7 kîlometre. Bele. Ew xeteke reîsê li ser menteqa Sûrtiye xirî heta hinûke li Encûmenî Wezîra biryar dabû ku gunde cadan bête qîrkirdin. Hina dibe şarewaniya Duhoçê. Şarewaniya Duhoçê wê xelet kirdibû Rovî şarewaniya Rovî hinardi. Şarevana Rûvî wila me we daye ve gotiye ev gundev sinûrê me nîne. Em hez dikin ew kîtaba ve zivirê te bo qeza Akrê bêt. Em ê li ser nehîye Girdisê ne. Rêka hewa bête çêkirin da ku pitir xelk qesta gundê hewa biketin. Belê ada bête çêkirdin û bi xwe bi xwe dan kirin mesela ger bo qemera tişt zor e nexweş e. Belê. Ehe xirê bûne kendal xirê bûne û ewa me gelek e nexweş e jîna me û li ser evê cade cadeke reîsiyê bo hemû Sûrtiye îstîfade bê. Belê. Muxtar dema ku me seredana gundê hewa kirî ku gundê hewa ve gelekê yanî bêjin Yê mezin e, yê berfireh e, xelkê tê de heye, yanî xwînkarê tê de. Me dît ku xwînkarên vî gundî qestan de gundî dîtir ke boçî di xwendingeh di nava vê gundî de nînin? Belê, medrese wiha ye, medrese me lê ewan meztir e gelek li ya Xerzeve. Ya Xerzeve ya sala heştêya te ya. Medreseyeke min bi xwe ez telebe bûm heta 84 min lûdî xwîndi. Medreseyeke qedîm e, kiskê ye, cîniyê lê bixwînin. Medrese me geleke zelam e. Û lêre bi tuçê me her sefer sê nadine me, lêre li Akrê nadine me tibê mamosta nîne û kim û kuratî hene û tişt nexiristine xerda çî ji kurê me feqîr yan geleke dûr e du kîlometre çi neda digihîne medresê. Belê. Xir me dîtin mesela wextê têne ve dersê xwe şen pê nayêne xwendin zor xirab e bo me parçê gundê. Xizmaniya hewa digel dewrûber çawa ye? Xwedê xizma li digel dewrûber zor e baş e. Heme çi ew nîne çi mişkîle nîne çi nerehetî nîne û zor e baş e mesela tevî ge elhemdulîlah ew gundê xir tifaq in û çi mişkîle navdayîne zor xweş e. Belê. Muxtar tu wek ku muxtarê gundiyekî tu nika zanî ka nifûsa vî gundî çend e, çend xelk vî gundî de jiyanê bene serî. Her gundekî muxtar dibînî hind barapitir yan jî regezê mêyê zêde yan jî regezê nêrê zêde. Nava vî gundî de baraptir bêjin kur hene yan jî kiç hene. Wala bi zotirî bi min kur pedirin lê şî jî. A, arî wala kur zor in lêre zor. Belê. Arî wala. Belê muxtar em gelek spasiya te dikin Gelek xêr hatin. Tu wek vî muxtarê vî gundî ku we dergehên malê xwe bi me vekîn werîstan. Ku wek stafê bernameyê hatiye di nava gundê we de bizanîn di jîn û jiyana gundê hewe çawa ye? Gelek xêr bin ser çavê me û ser serê me gelek xêr hatin û em zor xoşhal jîn ku hatinan ku car û bara me ser serîdana bikin wek gencê gundê bi dicê gundê biçe kitabê wan vebine û zor keyfa wan hate xirî. Maşallah yanî ji kerema Xwedê Teala yanî ev gencê di nava vî gundî de rastî me keyf pê hat. Gundê hewe gelekê bi tifaq e yanî gundekê xweş e mirov hez ke her di nava gundê hewe de. Belê xir xizmiyek in kesî biyanî dine xir xizm in ava derga xwe veke û hera teh verê pincî bêle minetê dinya xir xizmiyek in. Teala her vî gundî bi tifaq bixîtin û her vî gundî avadan bikin. Memnûn in zor xwe hatinan ku xweşhal bûn û zor bo dîtinan goş mesela her berdewam in ser karê xwe her hemû gunde mesela bi ser kene em hez dikin mesela car û bara wişî ronakî. Înşallah. Evrû ke em ê li dev te. Îhtîmala hey xelekê karî biçine cihekî dî bes dê hewl dem barabtir gundê hewe li deverên hewe bihîne pêş û bi danîne ser ekrana şaşa Badînan û pêşkêşî xelkekî bikin, bînerî bikin bizanin ku jîn û jiyana vî gundî ya bi çi awayekî ye. Belê memnûn in gelek ku hatinan ku bi xêr hatinan ku ew dikeyn û bes mesela min behsê mizgeftê zem de xwe kir ane mizgefta me ji minarewa me hez dikin mesela. Em minarê la hikûmetê ve bû me kesek dabîn bike çê bike. Mizgeft me kir de bes minarê wan. Yani mizgefta wa dirist e bes minare Bes minare wan. Me mira ji gundê xwe xilas bû taqetî ne. Hema xelkê gundê xwe kenê ku minarekê çê bike. Manê madî bûne xelkê gundê maaş wê nayên ew wê nayên alima berteng bû alimê zor a. Em jî dengê xwe digeyne li gel dengê te û daxwaz dikin ku minarek ji bona mizgefte ha bête çêkirin. Arê wele memnûn zor xoşhalî bi hatinan got berdewam înşellah her ser karê xwe. Gelek spas. Sağ ol. Nikarim çare bibînim Pismamê xwe xelas kim derînim Heywax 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 Mi por kurê dayî mi nemayê dayî mi xerîbê dayî mi bê kesê dayî Lo hepsî lo hepsî Tu mehkûmî lo cezalî. Lê li bê mal, li bê mal, lê li bê mal, lê li bê mal. Lê li bê mal tu nekinî wezê ji xwe re tu aşlekim bê mal. Lê li bê mal tu ne dirêjî hewesa dilê xwe re mantokî bajariya li bejna te kim. Hacî Xwedê quwetê. Xêr bê ser çawa bira. Selametî inşallah. Elhamdülillah başim bira. Eva tu dê çi ke, dê kî ve çi? Wala dê çîna rûbarê te me dê di hindeke tan mitan û keza xewê hene dê keynû. Mele. Dawasta xwe rê kopê kirî? Belê. Mele. Dê çi me tan mitanê me xirab bûyna û keza xwe reziya û dê şol molê bîstane keyn. Bele. Li vî gundî wextê keza xê ye ma? Na wala bes tan û mitan xiraba bin û ziraete dîma ti lazim e şorta ziraetê xwe bikin û çê keyn eva û Da malat nesta navê bîstan xirane bî. Gundê hewa yanî tam bihar lê diyar ket xirê kesê bî carekê. Belê pîsek baran zû hatin de car şîn bû elhamdulillah baş bû. Belê ew tane tên çê dikin hûn bo çi çê dikin wa tane? Walla çê dikin eva bo bîstana temate xiyara tiştê we tolê dikin hindek hinzîr bine hinzîrê te navdana çê kin û. Belê jîn û jiyana hewa hink weko xelkê gundî jîn û jiyana hewa li ser çi ye? Wellahî se birinciya se quncê ye se maşê ye se pîvazê ye. Mesela ziraate hemû tiştekî pêr bitin. Birincê şaşme yekeyn û felaheta ma birinc e. Gundê Tewa gundê Surçiya bi navûdengên birincê. Xaseten Barak me gundê ma Şêx Herêza birincê wê ciwana wî rêk û pêk a. Her ciwan her gava bite mesela firotin zûtirîn wext birincê wê tête ciwan çê bît. Belê. Çi cure birincek bara bitir vî gundî tête çandin? Şaşmeyî. Şaşmeyî tête çandin. Belê. Kengî vî birincî diçînin? Çawa diçînin? Heyva pênc dikin Heyva dehî pazdeh dehî şa dirûyîne wa. Belê. Belê. 15 deh dê Belê 15 deh dirûyîne. Belê. Ji bilî birincî çi tiştekî tir hin çîne di nava vî gundî de? Wellahî hemû tiştekî qunca, maşa, pîvaza ev tişte hemû hewin. Hecî axa axa vî gundî bo çi tiştî ya baş e bara pitir? Wellahî bara pitir bo birincê baş e. Ji bilî birincî. Birinc û germ. Hin sirçî birincî bi nav û deng e. Ji bilî birincî. Em Kesera ma bes birinc e. Ma birincê xwe bikin hin dirist. Ji bilî birincî wekî dîtir pitate. Belê. Pîvaz e. Her ziraeta çi tu lê bikey ciwan e bît, şîn e bît. Heta henzîrê, heta hinarojê çi lê biçînê şîn e bît, ciwan e bît. Serokanî te wel kî ve na? Serokanê ma wê li dirînê na. Belê. Zoga ma dûr e vê za hikûmetî lazim e harûkarî bi dema me biketina kene em bi vê zocê ve pawa ewana hîlak bin were bê mesrefê xirî terek tere û meselen kêşa ne ve û ev tişte xine ser felahiya. Belê. Ev felah ji wel yanî payizê welê tê tê birinteke Mirov dibî diyala dê der çîn der na tena ke dî birinc dê te xwarê felah tê xisare bî te we. Ma si de'mî niye. Belê. Bora pitir bêjin ji bilê bêjin bero bo me dîtir wekî tir taş û tawa di nava gundî de heye. Xwedê xas xas bi mesela na gundê me Sûrçiya te îlla birinc meraqa wan birinc e. Belê. Belê. Ema tu tu tê çî behsî birincî dike em birincî dêne layekî. Behsa taş û tawalî bike maşallah gundê hewa gundekî xweş e yê berketî ye. Heywan tê de hene tê de Belê heywanî wê tê de hey, wê çêrî wa tê de hey, biznî wa tê de hey. Ev tiştê xirî me bi xwe dane kirin. Belê. Ev bêjin ev çêl û heywana xirê di gundî bi xwe ne yan jî gundê dewrûber in? Nexê na wela ha gundê çî meselen ew ê xwe ye. Belê. Nobet wan a çawa ne? Çawa çine nobet wan a? Nobet çawa? Yê heywanî dema ku mirov çîte ber. Wela lazim e heta nîvro yek li be bît. Heta nîvro yek li ber. Belê, li nîvro paşve yekî dîke dihête ber. Belê. Hoştî bedla eskerî ye. Belê. Yanî ema yek dihête yek dê çî. Arî wela lazim e şevê şêk te nav da bî lê hişyar mîne ku gurik bête nav. Belê. Jiyana me ew tewa zehmet û ew e. Bi hûn behsî zebara bike, zebarê di vî gundî dema ku hûn xir pêk ve çina Wellahî kûlana zibara û dirînê. Zibara me wekî birayê ne te gerek da. Belê. Te ge bû wextê dorî xwe her kesek di gaz ketê. Mesela got xir dê xirbî te ve dê çî zibarayekî xilas ket. Dirûne bî hewa to ve şêşana ve hew bi to ve. Zibarê me aşê xwe te ge gaşnê me xir pêk ve çîn dibû kamil herdê wan brinzê wan ziraetê wan tînîne wan navê. Belê. Hin çawa yê ku do agehdar dikin, kevin da çawa bû û nûke çawa ye? Hewa çî berê ye eynen. Belê. Tertîba berê ye. Te ge wextê dorî xwe hat ema dê çîne bira sibe tu kurê xwe binêre harê min êdî Belê. birayê xwe binêre harê min. Yek dê çînê harê yekê yek heta şolayê dike xilas dibî gund pêk ve an pe biratî. Belê. Hecî gelek gunda behs li hindê dikir gotî rêka bêjin mînbera mizgeftê da bêjin sibayî zebara filan kesî ye. Belê. Kevin da çawa bû çawa zanî sibayî zebara muxtarî ye Wellahî muxtar- yan ji ya yekê dîtir e. Belê muxtar da bang re herî mesela an dî spî gund de gaz ke bira siba dê mizgefta çêkin an dê zibara filan kes ye an yekî feqîr e xir da çine harî. Xir da çine harî. Belê rê wala. Belê. Çi xweşiyek tu wê zebarê da Wellahî xweştir li wê xweştir ne mala ma tifaqa. Belê. Tifaq li hemû tiştekî xweştir e. Belê. Ew belê ew dema bêjin we zebaret kirin bara pitir xwarinê tewa çi bûyne xwarinê sivik bûn yan jî Wellahî za giran bûn. ewîş kabrayê çi heba mesela de wahê merî heba da merî kuşte wahê çêrî heba da çêrî kuşte ve zibare ya. Belê. Yanî texsîrî nakir li xwarinê û li zibarê. Belê. Û çi bira bûn. Belê. Belê. Hecî dewrûberên hewe ev milkê hewe di nav milkên dîtir de yanî ew gundî dîtir jî têne harî hewe hin çine harî wana. Belê ama car bar evî xizm bîya sine harî ku dû nas harî bîte se harî. Bes nevî ne nas bî na wala mesela nas ne harî. Bes ê nas xirtê ne harî. Gayebet me xir xizmê çin ku sûr çatê am. Wişî birayê çin xir yê hez bikin bes me kelate dihîn zibarê lêrê pêkam. Şîr û paz şîr jî kê hey û penîr jî kê jajî min şê hed nava gundî de. Belê erê wala. Bihar e wextê mirov heywanî diber de te hema hard bi çil. Belê erê wala. Belê. Debral ezîzê min hata sira sibê bayê diqersî. De bavê Feratê min çiyakê Beytuşebabê. Pêşiya tabûrkî esker de mîna bûka ser bi xêlî direqisî. Derabê axa û derabê, derabê bavê heq yetîma derabê, derabê birîna me kure îro derdê me giran e derabê derabê ax derabê bavê feqîra derabê bavê kurmanca derabê. Rabe derabê. Xwedê quwet kê. Ser serê me ser Yê çavê me. silametê Hecî Xelil. Elhamdulillah gelek xêr hatin ser serê me û ser çavê me. Maşallah ji kerema Xwedê gundê hewe gelekê xweşeyê têr mirov e, mirovê dan emir, cehêl, zaro hemû tê de hene. Belê elhamdulillah hemû new'ê tê de hene. Hemû new'ê tê de Belê hene. her keska, pîr, hemû new'a ji karê tê de hene. Tu ji mêj e di vî gundî de jiyanê dibe serî? Berê gelek li mêj e. Manayî bêjim ez helwêre bîme. Tu her vêre bîye? A ez lêre bûme û babê min şew lêre bî. Yanî zarokîniya te xir bi Zaroka me. deştal, van kavila borî. Berê jiyana me hemû wa lêre û heta mirdinê niyet me hel seyrê ye. Çi bîr hatin te hene li van ciha? Bîrhatinê û çî manî Her bîrhatineka te hebe ya zarokîniyê. Yê zarokîniyê. Mele. Xwedê bîra me te min zarok bûn maneyî û çî şevê em ev derketîn heva dige hevalê xwe me diçûn. Mele. Çend neferek dibûn û çî me digotinê çavşêlûkanî me xwe veşart. Mele. Dibûne du hesa. Mele. A. Za hindek me xwe veşart heke vê yê şirîkê me hemin derneçobana em ev û çi gote bi hesêb ser wan hesêb dikirdin. Mele. Ev ha babetek bû. Li aliyê me yê biçûk e. Belê. Yar, yariyên kurdewarî we çi dikirin, çi cûre yarî dikirin ji bilî Belê. bijin yariya veşartinê e. Belê, ev e yariyek bû. Yariyeke dîke ji her bi bîrê me û heta ev demê min darên yêş me berve dinan. Sê berliv lay û sê liv lay û me hat bûne du qism. Bele. Def me dibêjne kêlo bêranê. Berê em hat bêne Hin jî her bêjne kêlo Berê bêranê. ha eynet me şwa sal. Bele. Bara pitir wel kî ved kir wel kî rê ev kêlo bêlanê. Xwedê çêde ber lê zor bane bo kêlo ew baş bû. Ama çi cihê bû diriz ban da çi nevêrê. A bes tibiya ber hebana. Bele. Berê ema ev baba şaş kir mindalî. Bele. Xweşiya berê çi dabû yan û ke çi daye. Xwedê za xweşiya berê eşkarek bû dil tenahî hebû. Heke te nan neba, xwardin neba, bes dilê te ê xweş bû. Her û heçî te hebîtin dilê te nexweş e. Mele. Bara pitir hin ku ku surçî dawatê dixwe nîşaniyê dixwe dibe ne deştê. Yani bara pitir dawatê te wê li deştê ama her nav gundî de bixwe ne. Berê dawatê me yê berê eşkarek bû hinukeş eşkarek in. Heqîqet. Pêşî berê dawatê me Wel kî vet kirin dawatê dixwe? Berê me hel devê gund dikirdin, me rexê gund me dikirdin. Mele rexê gund. Berê rexê dikirdin ne sin maney bajêr ew ne ev tiştanê hinuke ewe nebûn. Mele bîra te li dawata te têtin? Berê am bîra min têt. Dawata te çawa bû? Ê Xwedê dawata me eksî ve dawata nebû ez Hesê. Me behsê dawata xwe bikin ne behsê anu kete. Dawata te çawa bû? Wî serdemî de dema ku tu yê genc nava vî gundî de. Berê berê dawata me wesa bû. Çend neferek da gelêk jin û zelama û setê nuhet û nehîş zava tu biyan nik heywanî ba nik garanî ba. Boçî zava ve nik heywanî ba garanê ba? Ê hew ewsa tebîat bû. Tebîatê berê ev e bû. A yê henu ken na. Erê. Belê tu demî da dema ku bêjin dawata te çend şev bûn, çend roj bûn, ya ça bû, xelkî qest kirê, dawat kir, tu biriye kî ve, kî ve karê te kir? Belê ze dawet hebû sê roj bû û sê şev bû. Manê du roj sê roj pêş bûçînê dawet kir û rojekê duaş piştî bûçînê het kir. Ez daweta berê ev bû. Belê. Mam Xadir tu wî serdemî de dema ku bêjin genceke di emrê hewe de xwe êk xas baye nêzîkî wê malê nedibû. Nexêr ne. Boçî nêzîkî wê malê nedibû? Yê nû kepik ve derdikevin, tên, çin. Xwedê za ez dibêjim ew nêzîkî wê malê nedibû û şerm û heya zortir bû. Belê. Yanî ji ber şermê. Berê se şermê bû. Belê. Û şerm li me xezûrê xwe dikir, li xeswa xwe dikir, li bîçê dikir. Henûka şerm nema. Belê. Tu wî serdemê de bara bi te dawetê tevel ber çi te hatine gotin? Stranê devî bûn, dehol û zirna bûn? Nexêr axleba bi devî bûn. Xir bi devî bûn. Erê axleba bi devî bûn. Straneke hemû bi devî bûn. Kê stran digotin û kê vedigeran? Bi xwedê za eşkar hebûn. Hebûn her li gund bi xwe hebûn û hebûn li derve jî tatin. Eşkar hebûn. Mam Xidir, bo me behsî wan şeva bike, ew şevên dikevin de, hin dirîştine xwarê, hin mala kê dirîştine xwarê, we çi sohbet kir, çi sohbet hatine gotin di wan şevan de? Belê, eşkarê sohbetê hebûn li wexte. Hebû manê me digotê çi sitane, maney çend neferek de li bine şirîk, li vilaj de bine şirîk, em me digotê çi sitane, niza ka çi dibêjinê pe zimanê got çi dibêjinê. Grûb grûb gustîlkanê. Aha, dibêjinê gustîlkanê. Em me dibêjinê çi sitanê. Ev babeteke hebû maney zorî hebû. Çi sitanê me dikir şevê. Û çi gotin çîrok digotin. Ev babete hebû. Belê ev babete dihatine gotin. Belê ev babete dihatine gotin. Û hûn spêlê saet çend re dibûne ve çûne ser karên xwe? Xwedê ze ew iş li se nefere dimînîtin. Sindike tebîatê gunda ne wekî xelkê dîke ye û helnûkeşa li ana teqrîbey nefer heye dige nivêjê her tistî. Nefera li aneş heye li nivêja sibyanê dê hestî din hinde nermî teva. Belê. Xelkê bijin gunda ciyawaza ji gel xelkê bajêra. Hinde cara di bişevê zîkanî vî spêlê zîkan rabite diçe ser karê xwe. Îhtîmala ê bajêra heta nîvro îvarî jî kê nivistiye. Heb xwe bizebit arê arê wela. Yanî xelkê gu vî gundî nîne yê betal. Na na nîne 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 na. Çi cehil bitin çi jin bitin her kesek her kesek karekî her wê heye. Her ê ku karê xwe dike. Her kesek ku karê xwe dike. Belê hin jî kema xwe dikene ê ku çine ser karê xwe. Belê arê ê nabîtin bê kar nabî li gunda. Belê wekî dîtir bêjin hin ku weko xelkê gundî dema ku bêjin hin pêk ve tên û çin nava gundî de bara bitir hin behsa çi dikin. Ji bilî şevê xelkê gundî yanî spêde ya dema ku digihinek sebê tewe ser çina bara bitir. Ê qedîman lê. Yê qedîm û yê nûke. Xwedê qedîm û yê hinûka el'ane bi rastî gencê hinûka. Gencê hinûka îlla se mobaylê. Ah, îlla se mobaylê. Hink aciz bin yanî dema ku cihêl ser mobaylê bin hink aciz bin. Belê em pê nexweş e bi heqîqet. Erê wela îlla se mobaylê ne se Facebooka ne se va tiştane mişxulê ev tiştay ne. Belê yanî dikevin dal zemanê hewa dema ku we axiv ba yanî cihêla guhdariya hewe dikir. Nûke dema ku hûn biaxivin cihêl guhdariya hewe nake. Nexêr guhdariya çi ye yala me nekutin. Belê hema serî yê telefonê re. Serî wê telefonê de hema tu gaz ke heta kurê min bî. Manê her car wiha ez gaz kemê. Û teqrîben du deqa sê deqa biçin hij dibe ha aga lê nîne. Bes mam Meşgul e. Em hemî tosayne yani em xwe me gazî me em hemî tosayne. Xwedê zema ango heme wçê yekin. Ma ka tu bo ka kurê min be a ka me wçê yekin. Bele bele mam Xidir em gelek spasiya te dikin û inşallah gundê hewe her yê ava damitin û her yê keyfxweş bîtin. Gelek xêratin ser Xwedê her serê me. bereketê bêxite hewe. Gelek xêratin ser serê me û ser çavê Gelek me. spas Spasiyan got ke helwê diya te re gelek xêr û selamet. Gelek spas. Lê dayê bêralî ez ê vê sibekê çûme sûkê. Belê bîneran awa ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Barak bûn lê devera Sorçiyan ser bi nahya Girdesên. Bi vîya çendê ev rûke de me şiya bite xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşîwî kiribîtin û ev dîmenên wihayên ciwan pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweşîwî kiribin. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir û gundekî dîtir û aqareke dîtir tayî demê di xweşî û aramiya de bijî. Kula me giran e, derdê me pir e derabe, derabe bavê hevkê tîma derabe. Lê dayê dêranê ev eyşan mayşeşan e.